Gudariya Radyo Rya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibînin li tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemiyê 26 Cotmeyê ye. Gudariya deng û basên girîng yên vê hefteyê bikin. Operasyona Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê, dewleta Tirkiyê bi sebeba vekirina korîdorê û berxwedana hember terorê ji nehê Cotmeyê 2019 ve dest pê kir û weke deh rojan bi firoke û topan gund û bajaran bombebaran û topbaran dikirin. Gor amarên Rêveberiya Xweser heya bi deh rojan de ji destpêka êrîşên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ve heta niha zêdetir ji 250,000 koçber derb der bûne. Tawanên şer hatin encamdan. 250 şervanên Hêzên Sûriyê Demokratîk di êrîşên Tirkiyeyê de canê xwe ji dest dane, zêdetir 700 kes birîndar bûne, di nava wan de jin û zarok jî hene. Heyva Sor ya Kurdî dide zanîn, heta niha 218 welatiyên sivîl canê xwe ji dest dane, di nava wan de zarok û jin jî hatine qetilkirin. Deh rojan berxwedaneke mezin li ber êrîşên Tirkiyê pêk hat. Êrîşa Tirkiyê ya ser Rojavayê Kurdistanê bûye sedema gelek bertekên cîhanî û herêmî û piraniya welatên cîhanî nerazîbûna xwe li hember wê êrîşê nîşan dan û daxwaza rawestandina êrîşê kirine. Divê bê gotin îcar cîhan li hember êrîşên dewleta Tirk yên hovane bû yek. Civaka navdewletî bi taxiyênî û bangaweziyên xwe piştgiriyeke mezin da berxwedana şervanên Rojavayê. Li hemberî êrîşên Tirkiyê her çend Tirkiye hevpeymanê NATO ye, berxwedaneke mezin hatiye nîşandan. Hemûn aliyên siyasî yên Kurdî, welatên Ewropî, welatên Erebî û civaka navdewletî li hember wê êrîşê xwedî helwest bûne û li dij derketine. Her wiha li Amerîkayê jî ji bilî rêveberiya Trump, civak û dezgehên wî welatî dijî wê êrîşê rabûne. Biryara Trump nerazîbûneke zor ji endamên bilind yên Partiya Komerî û Partiya Demokrat xwe girt. Nûnerên Kongresa Amerîkayê bi piraniya dengan biryara Trump derbarê vekişandina hêzên Amerîkayê ji bakurê rojavayê Sûriyê hilweşand û ev biryara Trump şermezar kir. Welatiyekî Kurd yê bi navê Elî Wezîr 23 Cotmeyê li pêş Avaya Neteweyî Yekgirtî li Jênêvê ji bo protestokirina êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê agir berda laşê xwe û di encam de 80% selefê laşê wî şewitiye. Ev welatiyê Kurd xwedî çîrokeke balkêş e. Li mala Elî ku 31 salî bû, ev du roj in rondik çavên xwişk û pizbamên wî xilas nebûne û tenê dengê giriyê ji wê mala ku niha şîn ketiyê de hesekê bilind dibe. Xwişka Elî Mehbûbe Beşîr Wezîr dibêje, Em dixwazin mafê me bê dayîn. Em jî mirov in û bila em jî bibin xwedî maf û welatê xwe. Bila êdî ciwanên me şehîd nebin, bila êdî zarokên me neyên kuştin. Elî sê salan şervanê Yekînayên Parastina Gel bû Rojavayê Kurdistanê û di heyamên şer de li gel çekê xwe her tim li pêş bû. Heta niha jî dayik û bavên Elî yên temen mezin nizanin ku Elî agir berdaye bedena xwe. Mamekî Elî behsa wê heyama ku Elî şervanê YPG'ê bûye dike û dibêje, Carina bo dema çar mehan di şerê dijî DAIŞ'ê de sengeran de dima û dibêje, Elî li Qamişlo, Serêkaniyê, Hesekê, Elok û deverên din şer kir. Cîk nema ku Elî tê de şer nekiriba. Kîjan deverê şer heba Elî tê de bû. Ji tiştekî netirsiyaye. Mamê Elî herwiha bang civaka navdewletî dike û dibêje, Eger hûn dibêjin em demokrat in û mafên mirovan diparêzin, kerem bikin warên Serêkaniyê bibînin. Lê hûn derewan dikin. Elî zevicî ye û du zarokên bi navê Rûbar Hozan hene ku li bajarê Essen ya Almanyê dijîn. Elî berê ku agir berde laşê xwe, pêwendî li gel kesûkarên xwe daniye ku vedigere bo Rojavayê Kurdistanê û parêzvaniyê li ber xaka xwe dike. Lê belê piştî du roj xwepêşandana li ber awaya Neteweyên Yekgirtî, nûçeya xweşewitandina wî digihîje Hesekê ya bajarê wî ye ku lê dayik bûye. Bijîşkên nexweşxaneyê Jenêvê dibêjin ku 80% laşê wî şewitiye û di nava 72 saetan de wê rewşa wî diyar bibe û ji bo ku rewşa wî baş bibe pêwîstî bi sê mehan heye. Li destpêka hefteya borî Hêzên Sûriyê Demokrat ragihand, ev di çarçova rêkeftina demkî ya agirbestê de Serêkaniyê vekişand. Peyvdarê fermî yê SIDê Gabriel Kîno daxuyaniyekî de ragihand, ev di çarçova rêkeftina demkî ya agirbestê de Serêkaniyê vekişiyane û ti şervanekî wan di bajarê Serêkaniyê de nemaye. Ji aliyê xwe ve Wezareta Bergirî yê Tirkiyê belav kir, çarçova rêkeftina Mabîrîka ew ji nêzîk ve vekişîna hêzên HSDê dişopînin. Li gor rêkeftina agirbestê ya di navbera Amerîka û Tirkiyê de hatiye îmzekirin, agirbesteke demkî bo heyema 120 rojan hat ragiyandin û divê di vê çarçovê de HSD hêzên xwe 32 kîlometr sînorê Tirkiyê dûr bike. Hema vê rojê jî piştî vekişîna hêzên HSD, artêşa Tirkiyê û mîlîsyayên ser vê ve derbazî bajarê Serêkaniyê bûn û kontrol kirin. Hêzên Amerîka ji Rojavayê Kurdistanê ve ber Başûrê Kurdistanê ve vekişan û duşemê yekemîn karwana hêzên Amerîkayê derbazî nav axa Başûrê Kurdistanê bû. Piştî ku Serokê Amerîkayê Donald Trump biryara vekişîna hêzên wî welatî ji Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê da, ji çend rojên bihirî ve vekişîna hêzên Amerîkayê ji Rojavayê Kurdistanê ve dest pê kir. Ev yekemîn karwana leşkerên Amerîkayê ye ku ji Rojavayê Kurdistanê vedikişe û dibe ku di rojên bê de hêzên din yên Amerîkayê jî ji Rojava derkevin. Amerîkayê ragihandiye dê hêzên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê ji Rojava Iraqê cî bikin. Di şemê Serok Mesûd Barzanî biriya telefonê ve pêwendî kir bi Hemîd Mihemed, bavê wî zaroyê Rojava Kurdistanê ku bi sedema bombebarana Tirkiyê li Rojava piraniya laşê wî şewitiye û bo çareseriyê hatiye veguhastin bo nexweşxana ya Dihokê. Serok Barzanî di vê pêwendiya telefonî de li gel bavê Mihemed ji bilî derbirîna hevxemiya xwe ragihand jî ku her tiştek pêwîst be bo çareserkirina Mihemed kêmasiyê nakin. Mihemed yek ji wan zaroyên birîndar e ku gumana wê yekê tê dikirin ku bi çekên qedexekirî birîndar bûye û di medyayên navxweyî û cîhanê jî dengvedaneke mezin dû xwe re anî. Li gel destpêkirina êrîşên Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê 5000 koçber ber Herêma Kurdistanê ve hatine. Berpirsê Fermangeya Pêwendiyê Derve yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefîn Dizeyî civîneke rojnamevaniyê de ragihand. Her çend va diyar e berpirsên Rêveberiya Xweser rê nadin ku xelk derbazî Herêma Kurdistanê bibin jî niha zêdetir ji 5000 kesan biriyên din ji Rojavayê Kurdistanê wa xwe gihandine Herêma Kurdistanê. Dizeyî got jî derî û dilê me ji bo koçberên Rojava vekiriye. Şalî din va hat ragihandin tenê rojekê de 1300 kesên din ji Rojava hatine Herêma Kurdistanê. Êrîşa Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê ku di neyê cotmeyê hatibû destpêkirin, bû sedema valakirina çend gundên Xrîstiyan û Kurdên Êzdî yên Rojavayê Kurdistanê. Artêşa Tirkiyê di neyê cotmeyê 2019 li gel çekdarên opozisyona Sûriyê yên girêdayî Enqerê ve bi navê Tevgera Kaniya Aşitî êrîşeke ser Rojavayê Kurdistanê da destpêkirin û ev êrîş bû sedema bi sedan hezar koçberbûna xelkê sivîl û valakirina hejmareke gund nêzîkî sînor. Gundê Tel Xatûn ku dikeve ser sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê bi ser navçeya Dirbespiyê ve ye û piraniya nisteciyên vê xelkên Kurdên Êzdî ne ji ber êrîşa Tirkiyê vala bûye û tenê beşeke kêm di nav gund de mane. Ji ber operasyona serbazî ya Tirkiyê li herêmên nêzîkî sînor gelek gundên Xrîstiyan û Kurdên Êzdî vala bûne. Xelkê gund ji ber tirsa bombebaran û tobaranên Tirkiyê û êrîşên çekdaran gundê xwe vala dikin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk tevpêwîneke li gel kovara New York ya Amerîkayê de ameje bi yekê kiriye ku HSD rê nade Tirkiye tevaya navçeyên Kurd kontrol bike û xelkên Kurd ji navçeyên wan derxe. Mazlûm Kobanî dibêje ya ku Tirk dikin pakkirina etnîkî ya Kurd e û destnîşan dike em qebûl nakin Tirk tevaya erdê Kurdan dagir bikin. Mazlûm Kobanî diyar dike ku ev agirbestê tenê ji bo navçeyên navbera Girê Spî û Serêkaniyê qebûl dikin û destnîşan dike, HSD pabendî sozên xwe ye û hêvî dike ku li gel Amerîkayê kar bike ji bo rûbirûbûna DAIŞ'ê. Lê belê gazinan helwestê Amerîkayê dikir û digot, Amerîkî xelkê Kurd ji êrîşên Tirkiyê naparêzin. Kobanî daxwaz ji xelkê Amerîkayê jî dike ku fişarê li hikûmeta welatê xwe bikin da ku dawî li komkujiya gelê Kurd ji aliyê Tirkiyê ve bê anîn. Serokê Amerîkayê Donald Trump koçka spî rojnamevan re ragihand, hêzên HSD ji ne navçeyên diyarkirî vedikişin. Trump got jî, Washingtonê tu soz nedaye ku dê Kurdan heta 400 salên din biparêze. Ser vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê Trump diyar kir, hêzê di van destpêkê de biçin cihê din, lê pişt re dê vegerin Amerîkayê. Tekez kir jî, ev naxwaze hêzên Amerîkî Sûriyê bihêle. Temen demê de jî Trump hişyarî da Tirkiyê, eger bi xirabî berdewam be, Amerîka dê bac û cezayên bixe ser berhemên wî. Senatorê Amerîka Chris Murphy ser medya civakî derbarê rawestandina 120 saetan ya êrîşên Tirkiyê bi ser Rojavayê Kurdistanê de ser hesabê xwe yê Twitterê da zanîn, ev ne agirbest e, asta herî bilind ya dayîna destûrê bo Tirkiyeyê û li ser piştê hiştina Kurdan e. Ev yek ser tesbîrkirin e. Nûnerê berê yê Têkoşîna dijî DAIŞ'ê Tevpeymaniya Navdewletî da Brett McGurk bersîva twîta dawî ya Serokê Amerîkayê Donald Trump da ku gotibû agirbest baş diçe, pêvçûn dawî bûn, Kurd deverên nû têne bicîkirin, petrol kete bin ewlehiyê, leşkerên me vedigerin mal. McGurk got ku leşkerên Amerîka venagerin mal, piştî biryara nişkê wa ya we derketina ji Sûriyê diçin li dijî DAIŞ'ê têkoşînê bidin ku li Iraqê ji nû ve zindî dibe. Kurd li herêmên nû bi cî nabin. Tirkiye zorê dide wan ku terka herêmê ku heta niha lê dijîn bikin. McGurk bertek nîşanî Trump da û wiha domand, Ev ne planeke agirbestê ye. Ev daxwaza wisa ye ku ji aliyê tundravên piştgiriya Tirkiyê distînin va valakirina bajarokan e ku ev ji taktîka Esed e ku bi kar tîne. Kîjan petrol? Em ji bo gelê Amerîkayê ji DAIŞ'ê biparêzin li Sûriyê bûn. Karvedanên welatên Ewropayê derbarê êrîşa Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê û rêkeftina agirbesta 120 demjmarî ya li gel Amerîkayê berdewan in. Serokê Konseya Yekitiya Ewropayê Donald Tusk rexne li rêkeftina di navbera Cîgirê Serokê Amerîkayê Mike Pence û Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de pêk hatî kir. Serokê Konseya Yekitiya Ewropayê Donald Tusk li Brukselê li gel Serokê Komîsyona Ewropa Jean-Claude Juncker konferansek rojnamevanî li dar xist. Tusk rexne li rêkeftina Pence Erdogan girt û diyar kir ku hêviya me ji bo Bakurê Rojavayê Sûriyê ne agirbestek tenê gotin bû. Tusk careke din bangewaz li Tirkiyê kir operasyona xwe dem li dest rawestîne, rêzê li mafên mirovan bigire û yasayên navdewletî bigire û anî ziman ku ji di navbera Pence Erdogan de hatî kirin ne agirbest destberdana Kurdan e. Berlînê li ser vê mijarê careke din helwesta xwe nîşan da. Wezîra Berevaniyê ya Almanyayê Annegret Kramp-Karrenbauer derbarê êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilata Sûriyê de Enqere û Amerîka rexne kirin. Seroka Partiya Yekitiya Krîstiyan Demokrat Kramp-Karrenbauer Kongreya Yekitiya Sosyal Krîstiyan ya Mûnxenê de axivî, ew ê got, Amerîkayê pişta xwe daye hêza ku ji bo wan meydanê şerê DAIŞ'ê kiriye û berdewam kir, Nabe her kesek ku wiha difikire ji aliyê cînarê xwe ve yê di bin gefê de ye bi zora çekê sînoran binpê bike û ev bibe wek karekî standard. Partiyên rastgir yên Îtalyayê bi beşdariya 10,000 kes mîtîngek li paytext Romalê li dar xistin. Wezîrê Navxweyî Matteo Salvini ku berî du mehan xwe ji koalîsyonê vekişandibû, axaftinek kir û piştgirî da Kurdan. Salvini di axaftina xwe de rexneyên tund dewletê Tirk girt û anî ziman ku endamtiya Tirkiyê ya ji bo Ewropayê dînîtî ye û got, Xebata ku Tirkiye bikin endamê Ewropayê dînîtî ye. Şûna ku ez hevkarê dewletek îslamî bim, ez razî me bi Rûsya û Îsraîlê re hevdîtinan bikim. Salvini dawiya axaftina xwe de behsa êrîşên dewleta Tirk jî kir û piştgirî da Kurdan û dîsa got, Wê ev meydan rê nede qirkirin û tunekirina Kurdan. Dewleta Tirk dev ji qirkirina kêmnetewayên li ser axa xwe bernade. Pêşî Xrîstiyan, pişt re Ermenî û niha jî Kurd. Û bi ser de jî ji me re dibêjin hov. Parlamentoya Ewropayê daxwaz kir ku ji ber êrîşa li ser Rojavayê Kurdistanê Tirkiye bê cezakirin û herwiha navçeyeke aram Rojavayê Kurdistanê bê avakirin. Parlamentoya Ewropayê pêşemê bi rojeva êrîşa Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê herwiha pêşhatên dawî yên Rojava û Sûriyê de civiya. Parlamentoya Ewropayê di vê civînê de daxwaz kir ku Rojavayê Kurdistanê navçeyeke aram bê avakirin û herwiha hat gotin ku ev rêz li xebat û têkoşîna Kurdan ya li dijî DAIŞ'ê digirin. Herwiha Parlamentoya Ewropayê ragihand ku pêwîst e ji ber êrîşa ser Rojavayê Kurdistanê ceza bi ser Tirkiyeyê de bên sepandin û Tirkiye ji Yekitiya Gumrika Ewropayê bê derxistin. Parlamentoya Ewropayê diyar jî kiriye ku Tirkiye Rojavayê Kurdistanê binpêkirinên mirovan encam dane û ji ber êrîşên Tirkiyê 300,000 kes koçber bûne. Di civînê de Parlamentoya Ewropayê ragihandiye ku divê vîze bi van berpirsên Tirk re nayê dayîn ku binpêkirinên mirovan encam dane û daxwaz ji Tirkiyê hatiye kirin ku hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişîne. Sekreterê Giştî yê NATO'yê James Stoltenberg derbarê projeya Almanyayê ya bo navçeyeke aram Rojavayê Kurdistanê ragihand, Girîng e ku endamên NATO'yê van pêşniyazan bikin. Bi van pêşniyazan dibe pêşkeftin pêş bikeve û çareseriyên polîtîk yên mayînde bên dîtin. Jens Stoltenberg berî civîna wezîrên berevanî yên NATO'yê li Brukselê paytexta Belçîkayê ji rojnamevanan re axivî. Stoltenberg derbarê pêşniyaza Almanyayê ya avakirina navçeyeke aram Rojavaya Kurdistanê jêr çavdêriya Yekitiya Ewropayê de got ku ev pêşniyaz giring in û got, Bi van pêşniyazan dibe pêşkeftin bi pêş bikeve û çareseriyên polîtîk yên mayînde bên dîtin. Em dilgiran in ku ji ber zêdebûna aloziyan girtiyên DAIŞ'ê birevin. Ji ber vê yekê kêmbûna aloziyan di van heyemên dawîn de girîng e. Fermandarê Giştî yê HSD Mazlûm Kobanî ragihand ku wî pêwendiyeke telefonî gel Serokê Amerîkayê Donald Trump encam daye û got, Serok Trump soz da ku bi çend şêweyan piştevaniyê HSD bike. General Mazlûm Kobanî her wiha got, Ji ber hewldanên wî yên bo sekinandina êrîşa hovane ya Tirk û grûpên çekdar ya bi ser gelê me de, em spasiya Serok Trump dikin. Mazlûm Kobanî tekez jî kir, Donald Trump soz daye ku di warên cuda de û bo demeke dirêj piştevaniya HSD bike û hevbeşiya gel HSD berdewam bike. Serokê Amerîkayê Donald Trump di konferanseke rojnamevaniyê de eşkere kir ku ew ê li gel Mazlûm Kobanî axiviye û got, General Mazlûm kesekî bê hampe ye. Serokê Amerîkayê her wiha eşkere jî kir ku dê hejmareke serbazên Amerîkî li Sûriyê bimînin. Donald Trump twîtekê xwe de ragihand ku berî ku ev deverên petrolê ji Sûriyê bi alîkariya Kurdan bên kontrolkirin destê DAIŞ'ê de bûn û got, Em qet rê nadin DAIŞ careke din vegere van deveran. Donald Trump twîteke din de jî got ku ev ji axaftina gel fermandarê gihîştê HSD General Mazlûm Kobanî gelek kêfxweş dibe û diyar kir ku Mazlûm Kobanî tiştên ku Amerîkayê kirine hêja dibîne û got, Ez jî tiştên ku Kurdan kirine hêja dibînim. Dibe ku dema wê hatibe Kurd biçin deverên petrolê. Donald Trump berî niha eşkere kiribû ku ew dê hejmareke serbazê xwe ji bo parastina bîrên petrolê li Sûriyê gel şervanên HSD bihêlin. Serokê Tirkiyê eşkere kir ku ew daxwaz ji Amerîkayê dikin Mazlûm Kobanî radestî Tirkiyê bike. Erdogan daxwaftina xwe ya bernameyeke televîzyoneke Tirkî de derbarê fermandarê gihîştê Hêzên Sûriyê Demokratîk Mazlûm Kobanî de got ku biltêna sor li ser wî heye û got divê Amerîka wî radestî me bike. Derbarê vê bijarê de hevalên me xebatên xwe birêve dibin. Serokkomarê Tirkiyê herwiha eşkere kir jî ku Amerîkayê nameyê HSD jî li gel nameyên xwe bo Tirkiyê şandiye û got, Ji aliyekê em behsa têkoşîna li dijî terorê dikin, aliyê din hûn nameyên ku wan şandine li gel yên xwe bo me dişînin. Me ev yek ji Trump re jî got. Em niha li hemberê wê dilmayî ne. Herwiha beşek ji senatorên Komarî û Demokrat yên Amerîkayê nameyek ji Wezaretê Derve ya wî welatî re nivîsand û daxwaz kirin ku wîze bo Mazlûm Kobanî bê dayîn. Senatorên Komarî Lindsey Graham û Marsha Blackburn û senatorê Demokrat Chris Van Hollen, Jana Shaheen û Richard Blumenthal nameyek arasteyê Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo kirin. Wan senatoran di vê nameyê xwe de daxwaz ji Pompeo kirin ku karûbarên wîzeyê ji bo fermandarê gihîştê yê Hêzên Sûrî Demokratîk Mazlûm Kobanî bên hêsankirin û wîze bo wî bê dayîn. Fermandarê gihîştê yê HSD General Mazlûm Kobanî di konferanseke rojnamevanî de ser êrîşa Tirkiye û grûpên çekdar bo ser Rojava, rêkeftin di navbera Amerîka, Tirkiye û Rûsyayê derbarê Rojava de werwiha dawîn pêşhatên herêmê axivî. General Mazlûm Kobanî got ku ev rêkeftina Rûsya û Tirkiyeyê red nakin û got lê belê hevdîtinên van yê li gel Rûsyê berdewam dikin. Fermandarê HSD her wiha got ku heta niha tenê agirbest qebûl kirine û ev bendên din qebûl nekirine. Mazlûm Kobanî ragihand ku hêzên wan dê li deriyê Sêmalka yê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de bimînin û ev wê deverê re destê tu hêzeke din nakin. Fermandarê HSD her wiha spasiyên xwe pêşkêşî Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî kir. Li gor ajansa nûçeyên ya fermî ya Tirkiyê di heyama êrîşa bo ser Rojavayê Kurdistanê de 93 çekdarên opozisyona Sûriyê yên ser Tirkiyeyê ve hatine kuştin û 357 jî birîndar bûne. Lê belê li gor zanyariyên ku hêzên Sûriyê Demokratîk tenê di heyama 24 demjmaran de herî kêm 50 çekdar hatine kuştin. Di xêniyê de hatiye gotin ku di êrîş şer û pêvçûnên li gel grûpên çekdar di heyama 24 demjmaran de 16 şervanên HSD'ê canê xwe ji dest dane û 13 şervan jî birîndar bûne. Roja 22 Cotmehê li Soçiyê, Tirkiye û Rûsya li ser deh xalan rêkeftin û gor rêkeftina van hêzên Sûriyê Demokratîk dê di heyama 150 saetan de heta 30 kîlometre li paş ve vekişe û deverên hevbeş yê Tirkiye û Rûsyayê de dê dest pê bikin. Hevdîtina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Federasyona Rûsyê Vladîmîr Pûtîn hema vê rojê bi dawî bû. Hevdîtin ku derbarê rewşa Sûriyê û êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê de di rezîdensîya Serokatiya Federasyona Rûsyayê de hat kirin şeş saet û 20 deqeyan dewam kir. Vladîmîr Pûtîn diyar kir ku Rûsya, Tirk û Sûriyê bi hev re aşitî û aramiya herêmê pêk bînin û bi saya biryara ku piştî xebateke gelek dûrdirêj hat dayîn dê pirsgirêka Sûriyê ya li ser sînorê Tirkiyê bê çareserkirin. Pêkanîna aramiyeke mayînde li Sûriyê tenê bi rêzgirtina ji yekperçeya axa Sûriyê dibe. Recep Tayyip Erdogan jî got ku hêviya wan ev e ku Komîteya Destûrê daxwazên heq û reva yên Suryanî çerçoveke berfireh de pêşiya guherîneke siyasî veke û wiha pê de çû, Tirkiye û Rûsya dê rê nadin tu projeyeke cudaxwaz daxa Sûriyê de rû bide. Dawiya 150 saetî de li ser sînorên Rojhilat û Rojavayê qada operasyona Kaniya Aşîtî deh kîlometre di kûrayê de dê kontrola Tirkiye û Rûsyayê yên hevbeş dest pê bikin. Wezareta Derve ya Rûsyê daxînîkî eşkere kir ku li gor rêkeftina Soçî ya di navbera Tirkiye û Rûsyayê de çekdar û leşkerên Tirkiyê derbasî nav bajarê Kobanê û Minbicê nabin. Her wiha daxînî de hatiye gotin ku pêwîstî bi navçeyeke aram Rojavayê Kurdistanê jêr çavdêriya navdewletî nîne ku ev pêşniyaz ji aliyê Almanyê ve hatiye rojavê û her wiha hêzên Kurdî jî razîbûna xwe li hember navçeyeke di bin çavdêriya hêzên navdewletî de eşkere kiribûn. Aliyê din ve Wezareta Berevaniyê ya Rûsyayê jî daxînîk derbarê cîbicîkirina rêkeftina. danûstandina li gel Tirkiyê belav kir. Di vê daxuyaniyê de jî hatiye gotin ku hêzên polîsê leşkerî yên Rûsyê ji bo çavdêrî û alîkarbûna vekişîna hêzên Kurdî ji deverên sînorî dest bi xebatên xwe kirine û her wiha hatiye diyarkirin, çarçova rêkeftina Soçiyê de polîsê leşkerî yê Rûsî derbazî nav bajarê Kobanî bûne û li gel rêvebirên li vî bajarî civiyane. Polîsê leşkerî ya Rûsî berî na derbazî nav bajarê Minbîcê jî bûbûn. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ragihand ku bajarê Qamişlo yên herî mezin yê Rojavaya Kurdistanê dervayê rêkeftinê dimîne. Derbarê sedema vê yekê de Çavuşoglu ragihand, ji bo ku hêzên Tirkiyê û rejîma Sûriyê rastî hev neyên bajarê Qamişlo ji rêkeftinê hatiye derxistin. Evî rêkeftinên ku Tirkiyê di mijara Rojavaya Kurdistanê û Sûriyê de bi Amerîka û Rûsyayê re kirine wek serkeftineke siyasî ya dîrokî pênase kir û got, Her du dewletên mezin yên cîhanê Amerîka û Rûsyê rewatiya operasyona Tirkiyê ya li bakurê Sûriyê qebûl kirine. Li bajarê Rihayê sîv berpirs û endamên HDP'yê hatin zîndanîkirin. Di neyê Çileyê de roja destpêkirina operasyona dagirkirina Rojhilatê Firatê li bajarê Rihayê operasyonên berfireh dijî endam û berpirsên Partiya Demokrat ya Gelan birêva çû û 66 kes hatibûn desteserkirin. Dadgehê Rihayê jî bi tometa endambûnê di rêza PKK'ê de biryara zîndanîkirina 30 kesan da. Şaredarê Diyarbekirê yê ji kar hatî dûrxistin Selcûk Mizaraklî û şaredarên HDP'ê yên bajarokê Peyas û Bismilê hatin desteserkirin. Zordarî li ser Partiya Demokratîk ya Gelan HDP berdewan in û berî çend rojan jî şaredarên HDP'ê yên Gever, Çolemêrg û Nisêbînê hatibûn zîndanîkirin û şûna wan qeyûm hatibûn danîn. Deng û behsên cîhanê. Wezîrê Berevaniya Rûsyê Sergey Şoygu destpêka hefteyê ragihand, êrîşa Tirkiyê bo ser Bakûra Sûriyeyê bûye sedema ku 12 zîndanên çekdarên biyanî yên DAIŞ'ê bê pasîvan bûn û ev yek jî rê dida wan terorîstan birevin û vegerin welatên xwe yên berê. Şoygu di samîta ewlekariyê de li Pekîn paytexta Çînê got, Pêwîst e civaka navdewletî hevlê xwe yek bike bo rêgirtina terorîstan û îdeolojiya wan. Wezareta Berevaniya Rûsyayê jî di wî warî de şarezayeke berfireh peyda kiriye û ev amade wê şarezariya xwe berfirehî li gel hevbeşên xwe bi kar bînin. Rojnameya New York Times di nivîsekê de bal kişand ser axaftina Serokkomarê Tirkiyê Erdogan ku di meha Îlonê de behsa çekên nukleerî kiribû. Times di gotara xwe de mijar aniye ser axaftina Erdogan yê ku gotibû, Destê hinekan de fuzeyên atomî hene lê destê me de tune ne. Ez vê yekê qebûl nakim. Dema îro de ti welatekî pêşketî bê fuzeyên atomî nemaye. Û got, Erdogan pisporê wê yekê ye ku hevkarê xwe di wextekî ne amadekar de bigire. Eger Amerîka nikaribe rê li ber serokê Tirkiyê û qirkirina Kurdan bigire, wê çawa rê li ber çêkirina bombeya atomî bigire? Serokê Dewleta Sûriyê Beşer Esed serdana herêma Îdlîbê kir û ragihand, Erdogan du kargehên me û petrola me dizî, îro jî axa me didize. Beşer Esed dema serdana bajarokê Hibît, herêma Îdlîbê ya Sûriyê kir û fermandar û serbazên Sûriyê ya civiya. Esed li vir êrîşî Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan kir û got, Erdogan du kargeh û petrola me dizî, îro jî xaka me didize. Serokê Sûriyê Esed anî ziman ku ew dê tewaya xaka Sûriyê bixin bin kontrola xwe û ji teror û dagirkariyê paqij bikin. Piraniya Îdlîb li destê çekdarên Sûriyê yên alîgirên Tirkiyê de ye. Artêşa Tirkiyê ji li vir 12 xalên çavdêriyê daniye. Rêxistina Tenduristî yê Dinyayê got ku bi sedema nexweşiya kolêrayê Yêmenê ji serê salê heya niha 913 kes mirine. Rêxistina Tenduristî ya Dinyayê ragihandina xwe bi weyeke nivîskî kir. Di ragihandina xwe de got ji serê salê heya dawiya meha Îlonê 913 kes mirine û guman dikin ku dibe 696 537 kes jî nexweş kevin. Nexweşînên ku di van de guman heye 25 û pênc selefan zarok in û temenên wan di bin pênc salan de ne. 333 taxên welat 305 taxan de nexweşiya kolêrayê belav bûye. Piştî baranbarînê li bajarên Hudaydê, Lahîçê, Îb, Zemar û paytext Sanayê dibe ku bi sedema nexweşiyê ji hejmara kesên ku serêdana nexweşxaneyê bikin zêdetir bibin. Roja 23 Cotmeyê 39 laşên mirovan di kamyonekê de bajarokeke pîşesazî Essex ya nêzîkî Londonê hatin dîtin. Gorî dadgehê otomobîl 12 Cotmeyê de ji Bulgaristanê hat Brîtanya mezin. Avtoajê kamyonê 25 salî ji Îrlandiya Bakur hate girtin. Polîs li cihê bûyarê dixebite, di nav miriyan de zarokek jî heye. Hûrgiliyên din yên dozê ne diyar in. Li gorî BBC 39 miriyên ku li kamyoneke li hêza Londonê dîtin xelkên Çînî ne. Guhdarên hêja ewa bû veşana deng û basneftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û basê nû ya Radyoyê Rê Teze Bêraz Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.